dikeve. Rêka şehîdan bi ser dikeve. Çiqasa dijmin xwest bi rê îxanetê bi her awekî vîna vê gelê bişkîne, lê ema vê gelo girêdayî şehîdê xwe ye, girêdayî vînê xwe ye, girêdayî azadiyê xwe ye. Ji xwe em dibînin ji sayê xwîna vê şehîdana îro em dibînin projê netewa demokratîk rojane pêş da derê. لهدف واحد وبناء أمة ديمقراطية تصدر الحرية للجميع. Li vî cihê hanê berî 4 salan teqînek ser destê xayintiyê bi sîlahê dijmin li vê de hat kirin. Di wê teqîneyê de pênc hevalê me jiyana xwe ji dest dan. Yek jê heval Sosin bû. Heval Sosin ya ku di dilê xwe de her kes hemêz dikir, ya ku bi nizbûna dilê xwe dihat naskirin. Yanî dema ku me çend rojê xwe bi heval Sosin li derbas dikir, li wê de hat naskirin ku çiqas jinê di navê rêxistinê de ya jinê ku xwekirinê hedef xwe feda kirine ji bo vî gelî bê çiqas însanî dilniz bûn, çiqas însanî ku karîbûn dora xwe hemêz bikin û fêhm bikin. Ev kesana ku hatin hedefgirtin ji hemberî dijmin de ser destê xiyaneta di nav bajarê me de ji xwe ev kesayetana hedefa dijmin ku însanê pêşengê civakê bin yan jî ew ku xwesteka wan hebe ku civakek demokratîk azad bidin avakirin wan tune bikin. Bi rastî jî dema ku heval Sosin şehîd ket her kes pê bandor bû. Îro jî em dibînin piştî 4 sala ji şehadeta wê bi sedan însan li vê merasîmê hazir bûne, dengê wan jî bilind dibe heya ku bigihê moziyê dijmin jî ku dijmin nas bike ku jinê wek heval Sosin şehîd bikevin bi sedan Sosin li pişta wê li pişta wê tên hazirkirin ku tekoşîna wê berdewam bikin. Xwesteka heval Sosin ku Sûriyek demokratî Sûriyek nenavendî bê avakirin îro jî hevalê şopdarê wê em dibînin bi çavê xwe ku çiqas tekoşîn dikin berxwedanê dikin li mehafilê dewelî rûniştina dikin ku xeta Şehîd Sosin bê parastin û hem jî xwesteka dilê Şehîd Sosin û hevalê wê di xetê cebha de di şerê herî giran de li hember Daişê cihê xwe digirt. Fermandarek wek heval Sosin ku ji hember dijmin de hat hedefgirtin, hedefgirtina wan bi xwe, hedefgirtina rêxistina jinê, jinê ku xwe bi rêxistin dike, jinê ku xwedî li civaka xwe derdikeve. Herî dawî di me dîtin êrîşê ku li ser sahilê Sûrî çêbû yan jî li ser Siwêda çêbû, herî kesê ku têk çûn hevalê jin bûn. Yani zehmetî hat dîtin, jin li wê de hat îqtisabkirin, hat bindestkirin. Ji bo vê jî hêza jin pêwîst e li her derê bê avakirin. Çawa ku heval Sosin fermandarek bû, parastina jin dikir, parastina civaka xwe dikir, li her civakekê gerek bi hezaran Sosin bên hazirkirin ta ku parastina jinê taxê xwe bikin, heremê xwe bikin, her mukewin, em nabêjin mukewinê Kurd tenê, îro roj her kesî tê xwestin ku parastina xwe bikin. Îro bîranîna şehîd Sewsen Bîrhat wek her sal em bîr tînin, ne tenê wek jinên Kurd bîr tînin. Em wek jinên Kurd, Ereb, Siryan, Aşûrî, em wek hêzên Ermenî, em hemû jin ku ê şoreşger ê di şopdarê dozayê de ne, em dibêjin ji dijminê xwe re dem tola Sewsen nahêlin, tola rêveberiya xwe fermandara xwe nahêlin. Şehîd Sewsen ne hevalek fermandarek pêşengek jinên Kurd tenê bû, pêşenga jinên Ermen, Siryanî, Aşûrî, pêşenga hemû jinên şoreşger û jinên bindest. Em Şehîd Sewsen bîr tînin di vê roja hanê de em dibêjin te her heyî, te her navbera me jiyan dike, em doza te nahêlin, em ê tola te hilînin. Dîsa em dibêjin wek jinên Ermen em qet te ji bîr nakin. Şehîd Sewsen bi naskirina meşdar tu wek pêşengek herdem tu ji me re bû, tu wek jinek Kurd te û pêşengek Kurd tu ne tenê te dîroka Ermen û Kurda lekolîn dikir, te dîroka hemû gelê bindest lekolîn dikir, te ji bo hemû gela û netewa li vê deka şer kir. Şehîd Sewsen em dibêjin tê herdem di hundirê me jiyan bike. Îro bîranîna Şehîd Sewsen e. Şehîd Sewsen me got pêşenga hemû jina bû, pêşenga jinên Kurd, Ermen, Siryan, Aşûrî, Ereb. Dîsa em bangawaziya jinên Elewî, jinên Dirzî dikin, em dibêjin hûn jî hûn ê hûn xwe bi xwedî hêz, xwedî xwedî îrade bin. Hûn ê karibin xwe bi rêxistin bikin. Em îro ro em dibêjin em dibêjin jin herdem pêşeng e. Jin em karin bêjin ew esasê vê şoreşê ye. Em dîsa dibêjin bi hemî jina, bi hemî renga, bi hemî netewa jinên me karin xwe rêxistin bikin. Silavê me jinên dirzî, elewî Elewî hene em dibêjin qebûl nekin vê qîrkirinê, dijî vê qîrkirinê bisekin, xwe bi rêxistin bikin. Rêxistinbûyîn tiştekî ne zehmet e. Tenê îradî, îrade pêwist e û bawerî. Vê îrade û baweriyê hûn ê dijminê xwe binxin. Wek îro ro em dibêjin di vê roja hanê de wek Sewsen rêveberiya û fermandariya jinên Siryan û Aşûrî û Kurd û Ereba bû fermandariya we jî vê bîranîna hanê de hûn jî karin xwe birêxistin bikin dijî dijminê xwe êrîş bikin qebûl nekin qîrkirina û qetilkirina de himber jî hûn karin bisekin ku êrîşên HTŞê û êrîşên çeteyên wan de ser jinê pir zêde yî. Bi rêbazên zirav zirav diçin qetliam qetliama û qîrkirina ser jinê çêdikin. Wek jin tenê ji bo parastina we parastina parastina jiyana xwe hûn karin bikin tenê bi qilêşa xwe de hûn karin himberî bisekinin. Ne bi qilêşê ba hûn bi çi bikin hûn nikarin himberî wê Bisekin hûn himberî wê jî tekoşîn bikin. Dîsa em dibêjin ku ji hemû jinên Sûriyê de taybet ku niha li sahlê Sûrî de li Kiciyê de ku dibêjin em bi azad in em em îro ro azatiyê jinên jinan em azatiya a gelatîn ev tenê navek e. Ev navê hanê tenê têr nake. Pêş bo parastina xwe dikare himber bisekin. Em fikir û felsefa Rêber Apo ne. Her dem jî em ê gava azadiyê bavêjin ji ber ku di welatê me de em tu carî em bin natevin ji ber ku wateya şehadetê lê cih me gelekî giring.